Rêya avê an jî Dubai Water filma ku demê dirêja çavlerê bû û berdewama filma bi dehata herî mezin ya hemî deman roja duşemê 11 Kanûna 2022 li Los Angeles bû cara yekem hat pêşkêşkirin. 13 sal piştî awatara resen ya James Cameron û 5 sal piştî destpêkirina hilbirîna berdewamiya vê. Di pêşkêşkirina awatar Dubai Water an jî rêya avê da Lîstikvan zûvê saldana got ku ew dixwaze bi piraniya xelkê ra girêdanekê çêbike û wan bihesibîne. I think Best Picture should be چاندا گالری دیار دکه ام بربکی و بچینو چه بکن و ام حز دکن تشتیک و پرانیا خلکی حجه دکن لحاظ بکن لی از دخوازم به پرانیا خلکی را گریدانکی چه بکم دما ام بالا خلکی دکشینین از سپاسدار دبم. Lîstikvan Stephen Lang got ku cîm hel dide ku filmekê hêja çêbike ya ku ez jê ra dibêjim hunera xelkî çêbike. Wekî hûn dizanin ka kî din ew çêkiribû. William Shakespeare. There's an agenda there. لور روجوک هەیە جێم هەوڵ دەدا و فیلمێک جێهاتی یەک و ئەس ژێڕات بێژم هوەرا گەلێری چێ بکە و هەون دزانن کیدن ئەو چێ کرد ویلیام شکسپیر ویش گەل ڕانڤیسان و جێمژی بوو هەمی مرۆڤان فیلمان چێ دیکە و ئەو ڕۆمەتێ ددەوان ji ber ku ew di asta herî bilind da çê dike. Lîstikvan Sam Worthington û beşdarî pêşkêşkirina cara yekem ya filmê bibû got ku ew heyranê filma awatara resen e û pestên çêkirina filma Jim Cameron da. Wî got Jim şêwazekê pêş dixe mîna ku ew bi rengê nû bûyah dike. Jim cares. Cêm baş kar dike. Baweryawî bi hezaran mirovan heye yên ku hemî enerjiya xwe ya efrîner didin vê yekê û ji malbatên xwe dûr dikevin da ku vê filmê çê bikin. Hûn dizanin bi vî rengî em xwe weke malbateke avatar ya mezin dibînin û em filmên li ser malbatekê çê dikin ji ber vê yekê ez bêjim ku ev curek hezkirinê nîşan dide. Avatar The Way of Water an jî rêya avê dê di 15 Kanûnê da li salûnan bihêt nîşandan. Jet û zel dengê Amerîka.